Taştê di çanda xwariniya Kurdî de gelekî giring e. Loma ez dixwazim ji we re behsa Taştêya Wanê bikim. Wan navê bajarekî Kurdan e. Taştêya vî bajarî bi navûdeng e. Di Taştêyê de gelek tiştên tamxweş hene. Hinek ji wan ev in: nanê sêlê, qewîtk, zeytûnên reş û şîn, panîrê bi sîrik, rîçalên cûr bi cûr, hêka qelandî, hingiv, bacanên sor, îsot, mêweyên hişkirî, mast, cacik û wisa dûvdirêj dewam dike. Bi rastî jî lîsteyeke dirêj e, lê meraqan nekin. Hinga hûn birçî bin, xwarin li ber çavên we hindik xuya dike. Li ber taştê her tim çaya reş heye. Êde bixwin, afiyet bê.